هەفدەم لەگەل پشتڕاستبوونا دروستبوونا دانوستاندنا ناوبەرا تورکیە و رێژیما ئەسەد de û rijbûna PKK û baskên xwe li Rojavayê Kurdistanê li ser bicîkirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê û zêdebûna matirsiyan li ser Rojavayê Kurdistanê şirovekar dibêjin. Goçareya herî baş ji bo derbasbûna deverê ji qeyranan û dûrketinê ji matirsiyan ew e ku enekesê li gel pêkhateyên deverê rêveberiyek hevbeş durust bike, navçeyê bigiştî bi rêve bibin. Şirovekarên siyasî dibêjin ji bo çareserkirina krîzên Rojavayê Kurdistanê û dûrxistina wê ji kare setan û bicîbûna înisiyatîvê jmareyek sînaryo pêşkêşkirine. Yek, kontrolkirina leşkerên roj ji tevaya navçeyên Sînorî re û wergirtina êlên erebî ji navçeyên din yên Rojhilatê Çemê Feratî re ku ev bi xwe projeyeke Amerîkî ye û ji aliyê Tirkiye ve wê were qebûl kirin. Ew sînaryo wê bi hemahengî navbera Rûsya û Amerîka de were bicîkirin. Du, durustbûna rêveberiyekê ku ji tevaya pêkhateyên deverê be, leşkerên roj weke hêza leşkerî cihê hêzin Qesedê bigire. Sê, cihgirtina Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li şûna peyedê, ta ku li gel pêkhateyên deverê bikaribe, rêveberiyeke hevbeş durust bike. Ji ber peywendiya enekesê li gel tevaya pêkhateyên Rojhilatê Çemê Feratê ji Ereb, Kurd, Siryan, Türkman di asta herî baş de ye û Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kare bi baştirîn şêwe navçeyê bi rêve bibe û ji aliyê welatên navdewletî ve wê cihê qebûlkirinê be. 4. Vekşana hêzin Qesedê ji tevaya navçeyên Sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiye re. Pêşmergeyên leşkerê roj li navçeyên Sînorî yên Rojavayê Kurdistanê belav bibin ku ev sînaryo yê herî nêzik e ji bicîbûnê. Ji ber eger heye li cem Tirkiye bibe cihê razîbûnê û destê pêşmergeyên leşkerê roj bixwîna Sûriyan sor nebûye. Ev înisiyatîva şirovekarên siyasî pêşkêşkirine hevdeme li gel wê çendê ku jmareyek partiyên alîgir ji peyedê re gihiştine wê baweriyê ku pêwîst e dubare danûstandinên Kurdî dest pê bikin ta ku aliyeteke hevbeş ya rêveberîna Rojavayê Kurdistanê were dîtin ku ji aliyê Amerîka û hevpeymaniya navdewletî were piştevanî kirin. Heruha hevdeme li gel eşkerebûna naveroka civînên Elî Memlûk, rêveberê Ofîsa Ewlehiya Niştimaniya Rejîma Esed û Hakan Vîdan, rêveberê İstixbaratê Tirkî ku li Laziqiyê û Tehran û Moskoyê hatine li darxistin. Li gorî ku hatiye eşkerekirin di civînên istixbaratî de, Elî Memlûk şert û merc û daxwazên Rejîma Esed eşkerekirine ku ew jî evin. Rêz lê serweriya Sûriyê were girtin. Demek, ji bo vekşana Tirkiye ji xaka Sûriyê were diyar kirin. Türkiye piştevaniya grupên cudaxwazneke û Idlib jî vegere bin kontrola Rejîma Esed. Rejîma Esed dezdeyne ser dergehê Babil Hewayê Sînorî navbera Tirkiye û Idlibê de. Riya Enfor ya ku Iraqê bi deryaya Spî ve Girê dide were vekirin. Türkiye alîkariya rejîmê bike ta ku sizayên dewletên Rojava li ser Sûriyê werne rakirin. Türkiye rolê di vegerandina Sûriyê bo komkara Erebî de bibîne û alîkariya avakirinê di Sûriyê de bike. Türkiye alîkariya Rejîma Esed bike ku careke din kontrola serwet û samanên siruştî ji neft û gaz û çandiniyê li Rojhilatê Feratê bike. Ji alî xwe ve jî Hakan Vîdan şert û merc û daxwazên Tirkiye eşkerekirin ku ew jî evin. Rejîma Sûriyê alîkariya Tirkiye bike li şerê dijî PKK û baskê wê yê Sûrî. Rejîm danûstandinê bi opozisyona Sûriyê re bike ku Tirkiye piştevaniya wê dike. Karkirin ji bo durustbûna li hevhatineke siyasî Sûrî. Vegera penaberên Sûrî û avakirina herêmeke ewleh û herêmên din li Bakurê Sûriyê bi kurahiya 3 kîlometrî. Rejîm asankariyê ji bo karê Komîteya Distûrî li Sûriyê bike.